Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM dem baş, ez Arya Hacî di koşeya nûjdar de li gel we me. Di xeleka îro de em li nexweşxaneya Doktor Silêman Salih in. Doktor Silêman Salih pispor e di nexweşiyên jinên de. Dem baş doktor. Ehla û sehla xêr û silamet, hûn bi xêr hatin. Spas. Em dixwazin tu ji me re bi rengekî giştî li ser cîhazê îko û bikaranîna wî biaxivî. Cîhazê îko cîhazek dibêjin de el eşea dibêjin eşea ma fewqa sewt yanî dengê gelek bilind tesîratê wê hene. Çi tesîratê hene wextê di cismê selb re dibûrê înîkasatê wê şeklek in wextê di goşt re bûbê bi şeklek dîtir e wextê bi avê re an bi sewaile re bûrê bi şeklek dîtir e. Hatê îstîmalkirin ji bona halatê me yê nîsaî giş hatê îstîmalkirin. Bêhtir halatê îstîmalkirina wê em ser zaroka îstîmal dikin. Li en wextê em ser zaroka em dizanin jinik destpêka hemlê wê xuya dike me re hêd heftiya pêncê de me re xuya dike ev jinkanê hemle ye an ne hemle ye û piştî wê em zanin qiyasatê zarokê em digirin pê û xaseten em qiyasatê serê zarokê digirin û ciz'ê zarokê yanî hecmê zarokê ji serî wî heta mentiqa em bêjim erebî dibêjin de us us yanî em digirin carna jî wextê zarok ji xeyva çarê bibûre em qiyasatê zik digirin qiyasatê zik û qiyasatê serî ji qutrê serî ji alîkî heta alîkî em dikarin bizanibin ino ev zarokanê emrê wê çiqas e û tetewura wê mezbût e an ne mezbût e û li gor heyvê hemlê wê ev tetewura çêdibê mezbût tê bi hev re mutenasib e an ne mutenasib e. Û bêhtir tişt em dikarin bizanibin diqene em bizanibin ka ava serê zarokê kêm e an zêde ye ya gelek dîtir ji hemû muhimtir jî li cem e heyva heftê û banî de em dikarin bizanibin in wela ev zarokanê tekelûsat gelek di meşîmê de hene an û wextê tekelûsat gelek di meşîmê de hebe mana wê ev zarokanê terwiya wî ya demewî kêm e divê em Bi îtîbarata bistênin em dermana bidin, mumeyyeata bidin diqin em karibin vê zarokanê bigihênine heta temamê heyva wê yanî heyva nehê temam ke bikeve heyva xweyat nehê temam ke bikeve ya dihê de yanî wextê zayîna wê de bê. Tiştên dîtir ji xeynî wiladeta û ji xeynî heml tên îstîmalkirin wextê em zanibin ke kîsik ser mebîdê wê heye ano hecmê kîsika çiqas e, qutrê wa çawa ye, wed'ê wa çawa ye ke em dikarin bizanibin ke rehm jî tê de teleyuf heye an nîne heger lîf rehmî tê de mezin bê an nebê ke çiqas e qutrê wê lîfê gor qutrê wê lîfê em dikarin qeraratê xwe bidin em bizanibin ke em emelî bikin an. Tiştên din jî em dikarin bizanibin bi nisbê jinên zaroka nikarin bînin. Em dizanin bitana rehm qiyasa sumka bitanet rehm digirin. Wê sumk bitanet rehm wextê yanî stûrbûna bitanet rehm dibêje me ev jinkanê mal zaroka wê mezbût heyvê heta heyvê mezbût xwe hazir dike ji hemir re an ne mezbût an zeîf e. Heger zeîfê em ê em dikarin wê jî zêde bikin û em alîkariyayê bikin bi hormonata deqene mal zaroka wê karibê xwe bi cehzê nê ji wê re. Tişta dîtir em dikarin bizanin meselen wextê carna zaîdê heger me re minficir bê an bû bê dir'e zaîdê wî wextê em dikarin bizanibin ino ev zaîdanê minficir e an dir'e zaîdê çêbûye an ne û em dikarin rûtij Douglas jî fehs bikin deqene wextê em rûtij Douglas fehs bikin em bizanibin wela ev jinkanê Ka nezîf in zikê wê de hene an yanî heger se'il hurr bi zikê wê de hebe bi ka bi şekil nezîf e an bi şekil çi ye? Em dikarin bizanibin dixin em bizanibin di hewadisa de û di va tişta de ino nezif daxilî zikê wa de heye an tune ye. Gelek istitbabatê yê dîtir jî hene di mecalatê yê dîtir de bes halîyen mecalatê me yê gelek yê gelek nêzîk û gelek muhim û giring ji me re em di mecalatê nê ne yê giring ji me re em ser dimeşin.